ودي على الخير. شوف شوف شوف. على الخير. فطور. تعال عم وقف. من Cîhan Amir Rêveberiya Beşê Tenduristiyê Heyva Sorî Kurd di kampa Waşokanî de me. Hazirtiyê me ji bona vê nexweşiya vîrusa korona di hundirê kampê de ev demekê em ji bona vê nexweşiyê wekî wiqayê em li vir çêdikin. Hinek jî bi alîkariya rêveberiya kampê, bi alîkariya Hey'a Siha ya girêdayî Îdara Zatiyê yê tensîq navbêna me û wan de me hinek tişt de çêkirin. Yek jê ji destpêka wê de weke nuqteyê merkezê di hundirê kampê de hatin teqîmkirin. Çend rojkî hatin girtin. Piştre di nav şareyê navê gund navê kona de ew jî hatin teqîmkirin. Di riya îdara kampê de û tensîqa bi Hey'a Siha re ev tişt çêbû. Piştî wê destpêka derbasbûna milet ji hundirê kampê re ew ji xwe wekî biryarek me derxist ji bona çûn û hatin çênebe wekî hezir çêbibe. Va zêdetirî 10 roj derbas dibe wekî hezirê çêbûyê. Yekî ne mecbûr be ne halakî tarê be ew dernakeve. Hatina ziyareta jî yanî wilo bû eweliya wê me pişkî yanî zehmetê didî ji ber hal miletê vir de hîn bawerî. Bengewaziyê me ji bona munezematê cîhanê yê însanî kar dike weke Sihal Alemiyê û munezematê Umem Mutehîdê ji gelek munezematê ev ê destekê wan dirêj jî karin ka alîkarî bigihînin vê dera hanê. Wekî haziriyê me di aliyê wîqayê de ye ne di aliyê îlacê û ecîza de ye. Ecîza cem me pir kêm in. Em dixwazin ji van munezematan ge alîkar bin me di aliyê ecîza û dermanan de. Ji bona milet jî daxwaza me ji milet in û baweriya wan jî bi vê nexweşiyê hebe. Ev nexweşiyekî dijminekî nenas e. Derbasî her malê dibe, li her derê dibe. Ev xeteriyayê pir zehmet heye. Ji bona wê daxwaziya me ji milet baweriya wan hebe bi vê nexweşiya han.